Gelekî cara bû rehmel dê bavê me hazira guhdara bû. Got carekî zilamek bû got hingî ditirsaha hingî bêzirav bû. Got bêzirav bû got digota jinkê gotê de got silqo here hewşiyê filan tiştî ji me re bêne got jinkê xwe dê newîr. Çi digot digot çi ji me re lazim e nizam çiya wer hesil newêrî bû neçû hewşê. Sebra wî nedihat. Got rabû got got xwedê ne ku fiilekî pê bikim ez nikarim bisilqim. Got rabû teştek nanê ji keva çêkil sêlê kir. Got got ne nanê sêlê wilo li ser hev bê tamê jî ê ke bêhnê keviyê. Got wilo li devê dêrî sêla xwe danî devê dêrî wilo çêkir heta bire pîpînke xwarî. Got heta çêkir got got dika êdî sar bû em ê nanê xwe dine hev. Got got me tu nikarî nê jî bidî hev tu li devê dêrî tu herê bênê. Got got ne ne ez ê nên dime hev. Wexta ku çîlo çû ser pîpînka devê dêrî û hema jinikê derî li ber dara. Û got jinikê dêrî veke bextê xwedê dêrî veke gura ez xwarim tu ez birim. Got xwedê çi te bibê bila te bê. Heta ku tu anî ziravê te çê bê ew nexwe tê mîne li wê dê bila gur te bê. Got rabû çû. Got çû got qez ew rezayê xwedê ne wela ez ê ji devê de ev jinik derî min naveke ez ê çûm. Gora bû ke ji vê dê herê ço serê diryanî ço dora baş bibiyê weda we mêzan ku reqeke li wê dê ya bilo diçî. Got got wala sebra min nayê hema got paşla min de herê werê sebra min ê pê. Got kire paşla xwe de. Got ço heta dora deywan weda got kêmcalek şikî got ew jî kire paşla xwe de. Got ço heta dora wer hasil gundekî ji wa jî got Got ewkek jî dît keçik de ma xirê got beqik ne. Got dît got ew jî kire paşla xwe de. Got got ez ço got got ço sewlo li sera çiyakekî mêzan got agirekê wê dê wilo şoq didê û hema miletê wilo li wê dê dora wî de çê dê. Got got xwedê ez ê çime ba wan dizane. Got rabû ço qista wî agirî kir. Got ço ku dora wî agirî çî insana. Û sîtileke wilo mezin e ser êgira û goştê insana li ser û dibê pel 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 heme dikelê. Bo min dî hema ha halo kir û lingekî xwe halo da vî rixûyekî da wî rixî tivkê û rûnişt pey nekir. Got ku ji xwe heke ku min bikujin ji xwe min bikujin min nekujin ji Xwedê ez cê diravekî xwe çêkim. Got rabû ço li wê de rûnişt got hûta li mêzan got li wê mêzan got heft hût bû. Got Xwedê meseleke vî zilamî heye. Ev çilo mesele kesî newêrî bû tengî me bidê ev zilamê ku hat û lingê xwe da vî rix û vî rix û tifis ji mistan. Kayê çi Got got de ka em jê ka em ê bihînê xwe dinê bê ka mesela wî çi ye. Got rûnişt û ew kir melma wexta bêhna êgir da reqê û paşla wî de ço hat. Got min dî ha halo kir û paşla xwe derand û avête navê kir. Waaw te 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 paşla min xwar te em çilo kir got avête navê kir. Got wa dêwa got got rebenê wexta ev beqe ev ev kêmcala halo dikin ka dê ewî çi yê çi ji me kî. Got wilo pelqê nîke wilo jê hat Got axir ya çikê jî ya beqê jî wilo kir ya kîvstûyê jî wilo kir her sê wilo avêt nav êgir vecî êdî dêw jê tirsahan. Dêw jê tirsahan got wela wela ka vê çi ji me kê. Got le mêzan le mêzan heyre ka em ê biştexilin dibe heyre em biştexilin. Û ku ew bi tirsa xwe diha li qûna wî dike fitif fitif dibêje min kujin me ji xwe min kujin. Hem ez jî kayê çi ji bikin bila bikin. Got rabû got jinkî ji xwe got me got got bira got got çi ye got got ma tu ji ku tê got got pey nekevin bira. Ê got got bira em xeberekî pirsekî ji te bikin tu bi em tu bibê birayê me yê mezin û em bine birayê te yê biçûk. Ne baş e? Got got zehf baş e. Got got em ê çine ji te re çine nêçîrê û tu li mal be. A, got got li mal be. Got rojekî got rojekî digot her roj diçû ser wa û ka diçûne neçîrê û dihatê yê dî ji xewî jê xwarin ma çê dikir. Alî got birayê mezin bû wî baqil bû got wilo bizra bû. Hota wilo ji xwe re digot. A, got min dî rojekî wilo mitale dikirî got got ka zarokê min wa da çi dikin ka jina min çi dike nizam çi ya. Wilo mitale kir. Got rojekî yekî ciwan got got bira got got çi got got çima tu helo mitale dikî? Got got Xwedê zarokê min û jina min hebûn û min ji wa qerehaya. Em nizam îşê wa çi ye? Got got ma me te divê ku em te bibine ba wan? Got got wela min divê. Got rabû ço. Ço got got em ê te bin. Got pê re çon û çona çon malê. Got çon malê. Got min tîş tirsa. Çekim em nakim ji bîr kim zanina ku çona divê dêrî ji hilma wa dêwa got min dî silqo ço bi tewanî bigirt. Malbin te ne tewanê gunda te dîtibûn we dîtibûn ne kijûlek me digot kijûlek. Got ço ber wa kijûleka ve ku ku dibê cilê bike wa kijûleka ve me. Ku got ew dê û mana ecîmeyê got got birayê de dila çima tu çoy wê dê got got dê pîjekî ji vayên me ez dê birayê xwe pê pivdim. Got min dît teva li devê dêrî de û axirê min dî derketin. Got ku vê bi xwedê neq meseleke vî heye ev vî hal û zira bikay çi ji me kî. Got careke dî min dî bi dû ve got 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 bira got got çi got got ma çima we baz da ez dê em ê hatin em ê xwarinekê xwin em ê zam çi xwin. Got got zanê got got hingî hinek tirhê me heye hingî xweş e lê serê vî spîndarî werhasilê Serê spîndêra ez im ser berim. Hûn heft in. Her heft hene ser pişta hev û ez ê çim ser pişta we. Ez ê çim wî tirhî ji we re jêkim. Got rabû ço serê spîndêr got ço serê spîndêr got got îdî ez ê çilo got yê biçûk ji xwe yê bin de elma tev çone ser pişta wî westa feqîro. Got vêca got rabû got got ez ê tirhî jêkim ma kê ji we re jê da got got bila yê bin re jê da. Yê bin tev Goxta melmeyê bin rabû tev ketin. Got tev ketine xwarê de ew bûn û got tev birîndar bûn zam çilo çê bûn û wî dît xwedî hej bûn tê benzan. Çê re rehmet bê Bêje. Hûjen vê çîroka me ço nav devce û rehmet dê û bavê me hemiya.